demê de weşand. Bû du salên me dest bi vê projeyê kirî, proja Nexweşxaneya Heyva Sorî Kurd. Yanî di sala 2021 de me dest bi avakirina nexweşxaneyê kir. Îro em dikarin bêjin ev nexweşxane deriyê xwe vekirin. Bi sê beşê xwe, beşê onkolojî, beşên şewat, beşê telasîmya. Di her milî de heyva sorî kurd dibe bersiv ji rewşên zehmet re. Di vê derê de jî bi riya vê nexweşxaneyê jî heyva sorî kurd bû bersiv ji êşên nexweşên me re yê herêmê re. Wek em dizanin nexweşên me yê penceşêrê yê şewatê yê telasîmya gelek zehmetiya dibînin bi çûyîna wan î Şamê, çûyîna wan î Başûr. Em dizanin gelekî astengî li pêşiya wan derdikevin. Gelekî li ser nexweşiya wan re û êşa wan re êşên dî jî xwe pê re tînin. Ji ber wê yekê me dît kî girîng e em li herêma xwe em nexweşxaneyekê vekin, ev nexweşxane bibe bersiv ji va nexweşan re. Weke tê zanîn di her nexweşxaneyên mezin de ê ku bi va nexweşiyan re mijûl dibin, Munezema Siha Alemî cirate diqedimîne, alîkariyê diqedimîne. Lê heta niha kesî te alîkariya vê nexweşxaneyê nekiriye. Em jî weke Heyva Sorî Kurd em bang dikin, em di wê hêviyê de ne ku alîkarî ji vê nexweşxaneyê re were ber ku ev nexweşxane wê têkeve xizmeta hejmareke pir mezin ji xelkê miletê Bakur Rojhilatê Sûrî re.